Û çi civak bendiyê pariyê Axê ji derdê dil neket herçî nedî azarê. Hêviya tivengê bersiva namêt min bide. Avanê şêrê tu napezin pasewanê. Raporteka wênedar ji cîhana şikefta devê berzebûnê. Dehlê rîhên bi hozbejnê rîh çilgezda. Şikefta devê berzebûnê yê daîray midgel qazî demhijmêra dixwelemûra giriftariyê da gevizî. Ev rewşa heyî singe pê bûyî bendîxaneka fir heye. Hêla Xwedê xwedîka nêrînêt min da ya bûy xerzê ehrîmenî bi lêvên Dîcle û Furatî ve girtî bezî. Lebê kirîv, lebê kirî vê lêvgezî raçandina tevnurîsê qoçana ji pê xemetmanê qija vijya bijyên dêwê çilxanê de yê alizî. Rastî kirîv Çavbilûqiya vê rewşa devbeşkirîn wisa diyar e pawanek têr delîve ye ya jê zîz bûy serferazî. Lewma bêcirf û ciniqîn ser beqemiya berzebûnê, ser xwehdana serxwebûnê, tavîka barana gurgî ya bûye kevne şofêra nermebayê gurgeha înkîşariyê şîn kiriye ve li mêlaka pawanê rezî. Kerkirin û dirîna cilikê reş û spiyan di dîkorekê çêkirî de yê danayîne ber êk meqesê û êk dezî. Kirîf, kirîf, sehke rastî xwaziya vêre. Sehke rastî xwaziya vêre qel kotir e. Kotir qel e. Xwelîsera patka belgên gurgehê ve bûye qîme her ew qel e. Di bin dehmenên xemsariyê ve behîdara rihberda ye, xudan sêf e, tolveker e, geftêwer e, rêzên pêşî heşametê fathe xwîna rondikbar e. Rastî kirîf ev hêbetiyeka şaxîn e. Çi roj naçin, berevajiya vî dîkorî bi gelek renga di bin tirarê serê xwe ve ne bişêvim, mifa nîne. Dikim û nakim, ji nav koza êk vedernakim. Çirîskê thar, germegirê, elkitrûna, kî ji destê bîjmol teboyîne? Yê hestirkê yan şirkakê yan pîşengên dîskeverî çêkirîne, peqîşkê di barana çerxî dermanê dermanê şêl û bêliya vî filmî ne. Belên bînerê hêja û xweş divî demê we baş bît di vê xelekê de ji bernameyê Aso de em pêk ve serbora şairekî ji Kurdistanê gengeşe bikin. Mêvanê me yê vê xelekê helbestvanê berêz û her wisa nivîskar Tehsîn Navişkî ye. Mamosta tu gelekî bi xêr hatiyî evê dîdarê. Zor sipas bo vê delîvê ku we da me em ji bişên bînerê Behdînan razî kîn û tiştekî bo pêşkêş bikîn. Mamosta eger em ji destpêkê dest pê bikin em behsê hindê bikin çîroka cenabê te gel şi'rê kengê û çawa dest pê kiriye? Çîroka şi'rê her her şairekî çîroka xwe heye helbet. Çîroka min demê min dest bi şi'rê kirî li wî demî ez qutabî bîm. Qutabiyê peymangeha mamosta bîm. Qonaxa berî domayê sala 1985 yani şê bêjî berî 32 sala Li wî wextî min tiştek vê hebî bêyî ku ez serborê şairêt me yê Duhokê bixwînim yan deverê dî bixwînim min tiştek vê hebî evîna welatî evîna dilberê her du tê kel bibîn. Min tiştek vê hebî min diviya ez binvîsim. Bes çawa binvîsim? Min nezanî dê çawa derbirînê jê kim. Min çu şair nebîn, çu pencer nebîn ez bişme devana pisyara xwe vê kim min tiştek heye. Min bi xwe hema tiştek nivêsî destpêkê min li dî rêbazê klasîkî min nivêsî rêbaza klasîkî. Ew jî ew bîn min li qutabxanê dixwend taban wextê me li qutabxanê dixwendin şi'rê me yê menhecî Klasîkî bîn bara pitir. Taybet seretayî û navincî bara pitir rewaca şi'ra klasîk hebî. Wextî min nivêsî nûke ji ew dîwan min mayne. Dîwanek min heye nêzîke şên bêjme te sê sala ma bin erdî ve wextê em revîn çûyne sinora ji ber rijêmê min kirine bin erdî ve nûke ji dilop lê hatine min derfet neket heke dot gel xwe înim ez bêjim bernamekî de Ew dîwan ji nîşabînerî de ye. Tu wê dîwanê de min dîv serbora xwe ya wî wextî ke serbora bindestiya miletî, zordariya dijminî, evîndarî tiştê tosa min bas kirîne bi rengekî destpêkî bes tu neşê vê gavê bêjî wasa belav kim çimkî zor kêmasî kêm û kasî tê de hene. Mamosta bîra te têt Yekem helbesta nivîsayî û ew helbest bûye egerê hindê ku tu hatiye li ser qada şi'rê û tu hatiye niyasîn. Belê bîra min têt êkemîn helbesta min min nivêsî wê dîwana destpêkî de her dîsa şi'reka destpêkî bû ya klasîkî bû bi rexnê min dest pê kir hingê. Min Sernavê wê kire boçî dibêjine me netewa min nike ji maye. Piçek min jê ji ber ez dê bêjim ji fêje. Te ji ber bî tu şêke. Piçek ne gelek e. Koplek. Boçî dibêne me netewa em pêk veyne wekî kewa gemî me kir parçe çewa destê durinde û ejdeha. Ev e êkemîn koplê min ê şi'rî bî ev e min rexne kir ew tu wextî de berî 32 sala. 2005 eke ez î sehwa nebim payîzê bî heyva deh bî. Serbûra cenabê te dizivrît salê nîva salê hiştiyan û destpêka salên notan. Belê. Ewan serdema çi ramanê xwe hebû li dev dev cenabê te? Ev e du qonax bîn. Tu şê dibêjî ji qonaxekê em çûyne di qonaxeka dî de qonaxa Salê heştiyan ew bî em qutabî bîn, genc bîn, xwîngerm bîn. Em ez li mala min gundî bî, ez dixwend me li vêrê nav rijêmê de me dixwand tû wextî de di bin wê zulm û zordariyê û bin wê çavdêriyê ya reşekê di rijêmê me dixwand li wî demî. Yanê hindek cara ji ber nexweşiya rêkê gundê min hemî 30-40 kîlometra senterê bacêrî dûr e. Hindek cara du heyva 45 roja neçûme mal. Ez neşiyan bişme mal. Di vî wextî de evek bo me bîne bo me bîne serbor ku heza miletî heza axê ku tu tu axê ve pitir bêye girêdan miletê xwe ve bêye girêdan ku tu tu tiştekî binvêsî bi navê şerê. Helbet piraniya destpêkê edîbê dimejik bara pitir şerê dest pê kiriye. Şerê vêca şer çawa bit bi çi rengî bit lawaz bit hêz bit Giring piraniya wan a şi'rê dest pê kiriye. Qonaxa piştî hingê qonaxa serhildanê bî cenabê te îşaret pê da. Destpêka notoyekê bî ew ji werçerxaneka nû bû ku me got em dê ji bin destê diktatorî zulm û zordariyê rizgar bîn dê kevîne di qonaxa tu şê bêjî ya hukimraniya xwe bi xweyî de em dê hukmî li xwe kîn û keyfa me gelek hat tu wextî de ku em ji bin wê zulm û zordariyê rizgar bîn. Lê her demekî kin de yê Kurd de ew ew dîtna me dît wesane derket yani gehişte wê qonaxê heta geleka gotî dengê deholê ji dûrê xweş e. Bel. Şerê xwe te bêhtir te li kîj kovara belave kirîne? Li tu wextî da min li gelek govara belav kirine zemanê rijêmê da li hawkarî min belav kirin li govara beyan min belav kirin li paşgoyê Iraqek hebî dîsa Kurdî bî heftiyê carek carekê derket çarşemba derket li wêrê min belav dikirin Helbete wextê hingê tiştekî me belavit bî û em genc û dixwîngerem em çûn hemû ew nebîn daş keyfa da firîn hindî yên xweş bî dê gelek xweş bî. Piştî serhildanê. Gelek gov hemî tu şey bêjî piraniya govar taybetî devera Dihokê belavoka min belav kirin. Li peyv min belav kirin, li metîn min belav kirin, serhildan wî min belav kirin, nûxwazî min belav kirin, li raman min belav kirin, birayetî min belav kirin. Gelek cihê dîtirê me li her cihê kitêbên me li govar û rojname me belav kirin û heta nûke jî em berdewamîn. Em ê belav dikin. Xwenîşandana qereqodan. Belê. Yek ji berhemên te yên şi'rî ye. Belê. Demê min hindek jê dixwand rastî hema êkser te berê me daye şikestinê. Belê. Tu di jiyana xwe de. Belê. Tu rastî çend şikestina hatî? Her kesekî jiyana xwe de tûşî hejmareka şikestina dibitin hejmareka serkeftina dibin. Ji ber ku jiyan jiyan xebat e, têkoşîn e. Tu bigehî armanca bi her rengekî hebe tu bigehî. Wekî berî em bêne dîdarê jin bo te sohbeta Paulo Coelho kir. Paulo Coelho dibêjit ev romannivîsê cîhanî dibêjit tu deh car bikevî 11 car rabe. Yani jiyana xwe de serbûra xwe de encamê encamê hizra min a rexneyî bara pitir û neşiyana guherîna civakî ez gelek cara min şikestin înaye çi dezgayet hizbî de dezgayet îdarî de dezgayet rewşenbîrî de encamê wê rexnê wê ew êdiyê min ez tûşî şikestina bîme min bes min ya serxwe ya rakirî ewa min vê min a rakirî û bes ez heta vê govê negeşme wê qonaxê ku ala spî rakim û bi dûmahîk bînim wê ew êdî ez jî berdewam im. Yani em çên bijin ev şikestinê her cure cor bûn ne bes yê te bî kesayetî bûn. Te te behsê şikestina miletekî dikir yan jî gelekî te dikir. Şikestinê têkê mesel ew bîn gelek şikestinê neteweyî tu şey bêjî bo rapitir. Heza wer her kesekî Kurd heza te ew bî miletê te bi ser bikeve, heza te ew bî miletê te bite dewlet, tu bigehî wan xewna bes her ji bîreweriyê min şikestinê mezin yên netewî tu şey bêjî şikestina şoreşa 75ê bûye. Wî wextî de ez zarû bîm bîra min têt ew bîreweriyê li bîra min hat wekî filmekî sînemayî vê gavê li ber çavên min. Wextê ew bîr têne bîra min û revê û nexweşiyê û li bin bin bombebarankirina rijêmê û firokê twê vê gavê wê nêt firokê twê ji heta nû keşkê li ber çavên min li hindavî serê me û wextê em li ber kara û wextê em li zoma û wextê remî li me dikir û wextê tavê te me û me xwe diveşart hemî ber çavên me bî me got dê gehîne armancekê piştî hingê ew bîşkestina 75ê dest ve hat ew mestirîn şikestin bî heta vê gavê naxê xwe da ku te çawa te çawa şiya Mifayê ji van wêna hemiya bînît di deqekî şe'rî de. Deqekî şe'rî de min mifayê jê kirî pitir deqekî şe'rî ev e min ê tê de heyneke vê gavê rexnegir bêtit wênên min ê şe'rî de ev ser borêt he li ca çal çi şiûrî çila şiûrî ev ê derkeftîn ev ê derkeftîn tê de xwe diyar kirî nehişa min de derketîne. Ev wênê şe'rî zor zor tê de dimişene. Û dîsa di romanê de, çîrokê de ev min ê berceste kirîn, ev min ê wêne kirîn hemî tê de. Bes ev dimîn te ser rexnegirî. Mesel xwendevayî bizanit ka te ev e tu şiyaye çi bikî û çi nekî. Ka tu heta çi rade tê de yî serkeftî yan tu neyî serkeftî tê de. Bes ez bêjime te şikestina 75ê ez zarok bîm hêşta gelek kar tê kirina xwe çinkî ew bîrewerî hemî li ber çavên min in. Û piştî hingê şikestina mastir ya hatiye ser ya 88ê bî şikestina ka mastir bî dîsa ez şahid halim li ser wê şikestinê jik. Ya Helepçe û Enfala ya Helepçe ya Enfala dîsa şikestina me ya noto êkê ya ya em revîn çûyne sinora evan hemiya ez jik wek wek hezaran xelkê me ez jî qaremanek bîm tê de min ev hemî bi çavet xwe dîtîne. Vêca ez vana hemiya tu çê bêjî ez wê nedikim şi'ra xwe da mesel wê şikesnan û tu êkê. Bel. Te şi'rek wisa heye li ser. Min ya hey. Vêrê da şi'rê te bes ev êk dê bite ser şikesna not û êkê û revê dê bûte dê bûte nuke kuplekî jê xwînê. Dîwana xwenîşandana qerqodan da. Di vêrê de ez behs dikim û wêne dikim ka çawa ref min dîte. Û berî hingê jî gupîtka wextê serhildanê jî dîsa ka çawa serhildan peyda bû, çawa me hest pê kir, ew ji min ev hemî min ê tey wek tecrübe wek wek serbor min dîtîm çavê xwe şahid hal in ser. Çend kevalek kevalekê êkane da. Çavê gamasî mejî ra biloq bove. Jiyara hîz ya bi ser şaxên tariyê ve. Beref santa wê mîratê keziyet karwanê reng û reng deling hildane û reve, reve. Keşefrêtê binbirkirinê postala tek tivengeka lûlî diryay yê boy mêrçakê caran ve. Bi gulteka ji hestî û kiloxan pêk venayî. Şêt û neşêt xwe bi xişînit dof mêrûyêt karwanî ve. Temaşxana xwe ristiye. Emên gûzê, ciniqiyên jehrê û tozê, siwarên bargîrên lekûyne ji werçepa bê sirê wê ve, li xopana çepên zirêzey, balindeyên bargîra çerin, siwarên peya doxîna maye teşka ve. Kevlê fihêtiyê dihavêjin, lûliya pîroz ziyad parêzit, telaq didin û pirêkê ve. Bazar her bazdane û rev e. Karwanekê ji serûbina alizî ye. Bi lêv û piştên gelî û evraz û rizdav e. Çavê rojê yê bo yegid yekê kûvî şev qiralekê neliv e, jêr sîhwana vî qiralî helî bobkanê ye û rev e, rev e. Heşt bihariyê û pêheltirê. Piştî nû je bi nav milan ve pêdatirê yan yê tilî yan yê milî yan yê mişû tê de şor bûy mijûl e bi mêşna tilê ve. Ev e şi'reka dirêj e bes ev e koplek bî. Ji mala sona revê wextê em revîn ka çawa bî min şad hal li ser Karwanê milyon yê revê û em revîn berev sinora çûn. Bel. Mamosta eger em behsê tewerekî dî bikin zimanê derbirînê zimanê derbirînê teknîka te ya nivîsê de tu çawa hewl det di deqê xwe yê şi'rî de biafirînî? Zimanê min ez bêjim zimanekî taybet e heke em berawird kîn gel zimanê şairê senterê Duhokê yan navenda Duhokê. Zimanekê taybet e enê tu çê bêjî ew zimanê min bara el gundî jiyayî me pitir. Yani zimanê gundî, devoka gundî, peyvêt gundî, ew ê Yê resen yê gundî ew gelek rolê xwe dibînin şi'ra min de. Lê ev e bû min arîşek jî peyda dikir. Xelkek dibêjt mesel gelek cada bit em şi'ra te nagehîn. Ew mafê wan e dibêjin mesela em şi'ra te nagehîn. Îhtîmale genceke yê yê li Dihokê jiyay. Jiyana xwe hemiya li Dihokê borandî. Li senteriyê jiya yê hatiye ew jiyana gundî nedîte, ew zimanê gundî nedîtiye, gelek peyvê ji wan îhtîmalê vê gavê yê berev berev nemanê diçin. Felvêrê eger tu sehiyê hindek şiirêt min ev astengek bî bo xwandevanê. Ya dî ez bara pitir heke tu sehkiyê hîmayet hîmayet efsanê usturî. Ez tewzîf dikim şiira xwe de wek remz gel ev rûket guncînim. Bes heta çi heta dî serkeftî me yan ne serkeftî me ew dimîn te ser min got ser rexnegirî û xwandevanî dibîne ew hakim in ew bû te tiştekî wisa bêjin ka heta çi het tu yê serkeftî yan yê ne serkeftî. Bel. Mamosta çi pêwîst e şair biket di şi'ra xwe de da ku tiştekî nî bînît? Serbora serbora şairî Evê çendê diyar dikit ka ew ew şi çi tiştê nû bidite xelkekî dî. Bû nimûne. Heger tu hatî min hozan yan helbesta şairekî xwend, giring nîne ez faydeyê jê bînim. Bes wextê ez hatîm ez kartêkirin li min kir ez wekî wî bikim mena min teqlîda wî kir min çi nekir. Wate vêt formê te staylê te wextê cuda bi tiştê xelkekî dî mena tu yê tiştekî nû diye xelkî û her tiştekî ji wesanê hunerî roman bit stran bit muzîke her tiştekî hebit tu tiştekî nûtir ne wekî xelkî bidî xelkekî dî ev mercekî eve yê sûdbexş bit faydey jê bînit. A hingê tu dê bêjî ez yê tiştekî nû pêşkêş dikim an tu şê bêjî min dahînaneka kirî. Bi boçûna te arazû arazûya şi'rî tenê têra wê çendê heye da ku şair geşe bît û mezin bît yan jî pêwîst e pîşê û sinetkariyê jî. Ev e her du kêm in ew cenabê te gotî. Mesel arezû îhtîmala te arezûya şi'rî hebet bes tu arezû bi tenê bes nîne. Bo nimûne pêşmergekî te pêşmergekê cisaret û bi curetiyê hey û yê dilekî bi hêsî hey bes ev pêşmerge ev dilê bi hês bes nîne ew biçite şerî bikin. Ew hewcey meşq rahînana ye. Ew hewcey mifewergirtiniş serborê supayê cîhanê yê pêşkeftî bibînet. Ew pêdiviye mimarisa gelek tiştê bît bikit ku biyavê teknîkê û stratîciya wî ya eskerî de mifayî bibînî. Şair jî her wisa ne. Heger min arezû hebit û min hostayî û senetkarî jî hebit ev e jî bes nînin. Vê min serboreka rewşenbîriya ya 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 zengîn hebit. Vêca çiş edebê cîhanî bit, çiş yê herêmî bit, çiş yê xweyî bit, yê xumalî bit, vê te eve hemî hebin. Şinîka wî ew edebe ew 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 madde yan ew kereste dê bû te di wextê nivîsîna deqê şe'rî de yan her deqekî edebî de dê bi te kerestê avakirina avahiyê wî deqî. Heger te nebit ew kereste, nike bû nimûne van xaniyê te em dibînîn. Heger ev qermîde nebit û ev sîramîke nebit û ev te axa berê hebit tu pê çêkî. Ma dê xaniyekî çawa çêkî? Xaniyekî klasîkî yê kevn dê pê çêkî. Bes ev e vê car mîn te ser hendesa te dika tu çendî zîrekî dê şey vî madê nû tu dê bi kar înî bû deqekî şi'rî bit yan yê edebî bit. Mamosta Tehsîn Nabişkî kengî cenabê te wêna şi'rî gel êk dibine êk çeste. Wêna şi'rî ji her vê pisyara berî nûkeve girê daye wênê şi'rî. Ew ji dîsa dimîne ser endezyarî û şarezayî û dahînanî û xeyala te ya berfirhe ku heta çi heta ev alave hene tu bi şêy ewî wênî, ewî wêney, tu bi şêy welê bikî ku bite wênekê balkêş, wênekê wel te bikit ku tu bê pê ve bê girêdan, wênekê wel te bikit ku tu hizra xwe tê de bikî ku tu beşdar bî, ku tu wek xwendevayan, wek bîner tu beşdar bî digel şairî tu wî wêney de. Vekirina girêk û simbolê tu wî wêneyî de ku tu heta çi rade xweşiyê jê dibînî. Ew jî dimînte ser hozanvanî û hostaya wî, serbora wî, xeyala wî, alavê wî û şiyanê wî ka çend hene. Belê. Mamosta ji bo em mifayê ji demê bînin em şi'reka dî jî bixwînin ji cenabê te. Bila ez. Û em dê berdewam bin. Ev şi're mamosta Bedel Revo ya. Wergêra kiriye erebî. Zimanê erebî. Zimanê erebî û ontolojiya şi'ra kurdî de ev ya mezin ya kitêbeka çêkirî gel gelek şi'rêt biraderêt me li Dihokê jî ev e ji yek şan bî ez dê bû te ew ê xwînim. Kerem. Ev şi're salêt nota min nivîsiye. Salêt nota teqrîben tu şê bêjî Zêdeyî 20 salan e 25 salan. Ez ji zêdeyî 20 salan e. Qonaxê şerê di bira ku jiyê de me eva nivîsî ev e jî. Agehdariyeka gîro. Kelha sinûr çermêga ye eve roja elîfbêtkê vê şerenîxa ezelî min ji ber kirîn metal min bi royê wê ve wek gelekan. Ez ê tê ve Şimêje dibînim. Ya dêm û hinava hilday. pejiyêtîk û kalsiyûmê û pambilokê tevnpîrkan. Dîlana qelewkirinê ye, yê di pawanê wê de çerin, limbîs û tevşokên xwêrkan. Vejena evî dîmenî û yariya damê li ser Niptonê, kela dibêjte kelhê wê ve, tu ya pîrî, dest gopalî, ez im nûnera pepûkan. Navgeliyê cotê memkên Dicle û Furat, nûjenya kelha Aroxê ya borandî ji tarê reşkan, reseniya hemî kelha, dikete ker û pirtên cirkan. Tinê nivêja bi xwe diket, dikete amîrekî mirîd, hevîrê li nav dest bilînkan. Vîlayedî berdiryana dîwarê kelha bêdeling ya daye di lêva çermê sinorî ra bi heftê rengên teysokan. Çirêka heyî ji navdaya seraya trenit, reqiya bacê ra nimînit, nabte asteng. Loperên ferhenga wê de bibine dûkêla qelûnê pirtên şalûl û kotirkan. Ev e ji ya dirêj e, ev e ji koplek. Ev şi're te salên nota de nivîsandiye. Salên nota de belê. Û ev e mamostayê min gote te bedel revoy kiriye erebî vê ca got ewî gotî li derbederiyê li wî welatî got wextê me ev şi're bo dixwandin ya te û ya gelek biraderan gotî Eve şe'rên nûxwazê pêş din aya eve li nav Kurda hene vî rengî ku min gotê pa eve tercüme ye. Belê. Tercüme jî min ku min gotê xiyanetê li şe'rê dike heke tu bêyê. Got pa heke tu bi zimanê dî me yê eslî bixwînî yê resen bixwînî got tu yê çend xweş yê. Got yanî wan bar nekir Kurdan şe'reka nûxwaz ya heye wisa bête nivêsîn. Bel. Mamosta destpêka jiyana te yê edebî te ji şe'rê dest pê kiriye. Belê. Û paşê tu berev romanê ve çûyî. Evê çendê 40 ezmûna te zêde kir. Eh, min beriya romanê ez şên bêjime te min çîrok ji nivêsîne. Te çîrok jî Çîrok ji min nivêsîne û deqê min deq nivêsîne bes min got wekî ku te te min nezanî min neşarezayî min nivêsîne. Min min nezanî ez roman nivîsim. Min wextê çîrokek nivîsî yekemîn çîroka min min nivîsî bîmeztirîn romana min ew ji Behişta Agirî spasî ve dezgahê Spîrêz bo min çap kiriye. Min wextê ev çîroke nivîsî min vêya çîrokekê binivîsim çîrokeka kurt binivîsim pê şeş berperek her min nivîsî û her dirêj bî her min nivîsî û dez lebên min de her dirêj bî û mezin bî û dirêj bî û mezin bî heta nivîsa nivîsîna wê nêzîkî sê çar sala vekêşa. Dirêj bî min nizanî ez roman nivîsim. Min ew nivîsî derket roman pişt. Yani wisa ez yani Sotfe bû. Sotfe yani min ne ber bî ez romanê binivîsim. Bi me roman nivîs. Rastî te vêt. Bes wextê min nivîsî hema min hindî dibî roman dest min da. Vî rengî wisa ez şi'rê beref romanê çûm. Û piştî hîngê berdewam ez heta nû ji ser nivîsan romanê yê berdewam şi'rê ji digel da bes giraniya min a nivîsînê tecrüba min serbora min nivîsînê pitir li ser romanê ye. Û tu şê bêjî heta radekî gotara ji gotarê rojnamevanî ji nû ke jî ez nivîsim li ser yê rojevê ser demî ez. Hin cara nivîsim ku hewce ye ez binivîsim. Ev sih û du sal e cenabê te berdewam karê nivîsînê dike. Belê. Çi bo te çi bo te dibîte handan? Çi bo te dibîte handan da ku tu berdewam bît li ser karê nivîsînê? Cewherê mirovî dibite handan ku cewherê te nasnama te ye ka tu çi tiştî. Niha heger ez min bivên ez xwe bikime siyasetmedar îhtîmale dê xwe xapînim hîlê li xwe kim. Çime nav cîhana siyasetê de cîhana siyasetê û ya edebî ya rewşenbîriyê du çekê ji cuda ne yanê wekî tu çê bêjî befrê û agirî ne avê û agirî ne. Pev re naqetînin. Ema hindek birader dibêjin em dê çîn çîne di nav rêxistinê siyasî de tevgerê siyasî de li vêrê em dê guherînan nav wan tevgerê siyasî de kîn ew nabêjin tevgerên siyasî dê me guherin. Çimkî ew pitir nişwana. Ew ew neşên geleka bi zehmet e. Edîbek yan şairek bişê tevgereka siyasî biguherin. Belku ew dê milkeçiya wan kit, hizr û bîrêt wan kit. Gelek tiştê xwe dê kebit kit û bite derve neşê derbirînê jê bikit ji ber her egerekî hey û neşê peyama xwe bigehîn te bi duristî. Fe ji ber vê çendê cewherê min min welew min min nav min gote te min nav rêxistinê siyasî ji da hizbî ji da şûl kiriye bes encamê wî cewherê min hey ke cewherekî rewşenbîrî ye rexneyî ewî wê cîhanê ez nehewandime neşiya min bihewînet. Ez veder kirîme ji nav xwe veder kirîme. Mamosta nearamiya derûnî gel dev Tehsîn Nafişkî dibî te hokarê afirandina deqekî şerî. Misoger heger tu neyê êşandin û hest û meşairê te neyêne givaştin, şelejan û şepirzeyê derûnî ji bo te çênebin, tu nekevî binbarekî derûnî, encamê ew waqeyê tu tê de jî te vê nevêt ev dê bine bo te serbor bine egerê hindê ku tu dahînanê bikî tu baştirîn berhem bivîs yekene xwe berî nûke ji me digot heke tu neyêşî û tu xema çi nebî çove te çi nebit ma dê dahînana çi kî tu çi nanivîsî tiştekî ji binvêsî ji dê hişk bit yê bêtam bit yê sist bit yê lawaz bit tu çi tamê jî nawergirî. Mamosta ez dê pirsa dûmahîkê ji cenabê te kem çimkî demê me jî berf dûmahîkê ve çû ji mixabinî ve. Em wextê ez wextê nehesiyam rastî. Tu hej çi cûrê şerê diket? Şer her cûrekî şerê yan muzîkê yan stranê guhê min bihewînit. Guhê min da welê bikit ku guhê min Min te li ber wekî radarê wergirt ez hecê dikim. Belê. Merc nîne ez bijme te şe'ra nîxas an şe'ra formê ev ê berî nûke formê Cizîrî û yê yê feqîriyê Teyran nûke ji Kurdistanê jî heye. Ez bêjme te her şe'reka xweş bit guhê min bihewînit û yan wekî muzîkê wekî stranê ez hecê dikim. Nûke şe'reka wergêraye wextê ez guhê xwe dimê an xwînim ez hecê dikim. Îhtîmala tama xweş de yan xiyanet ji lê hatiye kirin. Yan muzîkeka biyanî ye nûke vê gavê ez dê guhê xwe me Beethovenî mesel senfoniya wî îhtîmala ez dê hecê kim. Bes îhtîmala ez dê guhê xwe me straneka dihûkê ya serdem klîpeke ji naşte di guhê min de ez hecê nakim. Yani ew tiştê ez guhê me bihewînit ez hec wî dikim. Hec wî tiştî dikim. Mamosta eger te peyveka domahîkê hebît tu çi kerem ke? Spas bo we û hêvî ye dezgahên me di ragihandinê pitir pîtey Edebî bi dilwêjeyî din çimkî vê gavê ez dibînim gelek hatiye pirawêzkirin bazarê wî nîne tu şê bêjî bara pitir ji kadirê edebî tu şê bêjê me edîbê me nivîserê me yê beref dezgayet ragihandinê çûy ew ji waqeî wel kiriye jiyarê welê kiriye ku bişte dezgayet ragihandinê heke pîte berhemê wî bête kirin zemîne bo bête xweşkirin baştirîn bêne çêk bine çapkirin û dirustkirin û sîk bo hebit bazar bo hebit ez bar dikim Dê pitir geşê te kirin û dahînanê te kirin. Bel. Mamosta Tehsîn Navişkî zor zor spas ku tu evro mêvanê me bû spas me gem mandî jî bo te çêkir me demê te ragirt li me bibore. Hêjan e zor spas bo we jî. Bînerên hêja bi vî awê em gehiştin dûmayeka vê xelekê ji bernamê Aso gel mamostayê berêz Tehsîn Navişkî heta em û hîn û xelekeka dîtir bimînin şad û bextewar. Civak bendiyê pariyê Axê ji derdê dil nekit herçî nedî azarê çi. Hêviya tivengê bersiva namêd min bide. Tavanê şêrê tu napezin pasewanê.